Newroz cejna Kurdan a neteweyî ye. Nezîr Birdar. Her wekî nayê veşartin ku ne tenê cejn û bîraweriyên Kurdan yên neteweyî hatine şelandin û helandin. Berovajiyê wê piraniya baweriyên jiyana Kurdan jî hatine tarûmarkirin, rûxandin û hilweşandin. Bi taybet ew baweriyê mîna ziman, çand, şaristanî û peywendiyên civakî saet bi saet, roj bi roj, meh bi meh û sal bi sal ji hêra dagirkeran ve giringiya wan hatine helandin û niha jî tên tunekirin. Berî her tiştî, dijayetiya wan dagirkeran her kûçûye li ser hemû hêmanên Kurdan yên neteweyî zêdetir û dijwartir bûye. Ji aliyekî din ve dagirkirina dagirkerên Kurdistanê yên cûr bi cûr, bi yek carî li ser piraniya binema yên neteweyî û niştimanî bûye hokerekî wêranker. Her wiha wan dijminan hêmanên neteweyî yên dîrokî ji ber biwareke dîtir pirtir şelandin, helandin û di ser de jî hemû nirxên xwe yên neteweyî li ser Kurdan bi tundî ve jî sepandine. Tavê radeyê ku îro dijmin li cem mirovê Kurd mezin bûye û bersingê wî girtiye. Pêşiya her nirxekî Kurdan temnekî aloz reşandiye. Îcar Newroz di nav van mij û mûranan de dê bi çi rengê nebe seyr û sosret. Bêguman Newroz bi hezaran sal e tê şelandin, helandin û tunekirin. Lê dîsa jî bûye jêdera hemû cevanga şikandina qeydên jêredestî û kolayetiyê. Ew Newroza ku babeteke dîrokî ye, bingeha tevahiya jêderên reseniyê mirov û mirovatiyê ye. Pêwîst e ku mirov pirtir bikolin. Li dû şiyanên xwe hewl bidin bigêne rastiyekê. Ji xwe mirov jî di jiyanê de pêdivî bi bizav û pêvekoliyê heye. Bi taybet dema babet bi pirsgirêka neteweyî ve girêdayî be, divê hewl û bizav jî hê gurtir û xurtir bibin. Ji xwe çi destan û rûdanên dîrokî bin û çi jî şoreş û serhildanên neteweyî bin, tebûne efsane. Îcar destana kawayî û Newrozê ya dîrokî di nava gelê Kurd de bûye cevenga bergirî û berxwedana efsaneyeke lêhengîtiyê. Ji layekî din ve Newroz wek sersala Kurdan hatiye nasandin û bûye roja damezrandina sîstemeke civakî pêşketî. Xwe bi gelên din jî daye nasandin. Her wiha Newroz di jiyana mirovatiyê de di hemû buwaran de çi duwarê peywendiyên civakî de be û çi jî duwarê berhemanînê de be bûye jêdereke sereke. Xaleke din ya girîng ew e ku Newroz bi cejna siruştî jî hatiye nasandin. Newroz di destpêka jiyana mirovatiyê de bûye ji girîngtirîn vejînên jiyanê. Lewra bi şêweyekî rasterast mirov û siruşt pêk vegirêdayîne. Dema ku hê mirovahî jiyana xwe ji jêrdilovanîya siruştî dibire pêş, Newroz ji bo mirovahiyê bûye cevenga rizgariyê. Ev werza pirî sir û seqem û metirsîdar di roja Newrozê de bi dûmahî tê û werza nûjenkirina jiyanê dest pê dike. Bi taybet ji bo devereke mîna Kurdistanê bi rastî mirov dişê bibêje ku zivistan ejdeheq e. Lewra pêtirê ji mawayê sê mehan mirov di hundirê avahiyan de li bendê dimîne. Di serdemê seretayî de sermayê piraniya mehên salê bi xwe ve dihewandin. 10 meh serma û 10 meh tenê germî yan jî 7 meh serma û 5 meh germî û piranî jî yê zemînê de rewşa serma û germiyê de peyda dibûn. Li vir jî mirov bi hêsanî dişe bibêje ku cevenga zivistanê ejdeheq e û ya germiyê jî destpêkirina werzeka pirjiyanê ya kawayî ye. Taybetmendiya Newrozê ne tenê ew e ku cejna Kurdan ya neteweyî ye. Her wiha taybetmendiyeke din wê ya siruştî jî heye ku danên salê ji roja Newrozê dest pê dikin. Ev taybetmendiya wê ya ku tevî mirovên cîhanê bi kar anîne û li pê çûne ew e ku dansala yekem ji roja 21 adarê heta roja 21 Hezîranê dibe dansala biharê. Ji roja 21 meha Hezîranê heta roja 21 îlonê dibe dansala havînê. Ji roja 21 meha îlonê heta roja 21 meha kanûnê dibe dansala payîzê û ji roja 21 meha kanûnê heta roja 21 meha adarê jî dibe dansala zivistanê. Li gorî ku salname jî di dilxuya kirin, di 21 adarê de şev û roj hindî hevlê tên. Ev tê wê wateyê ku dê dansaleke nû dest pê bike. Di 21 meha Hezîranê de ku roj dibe roja herî dirêj û şev jî dibe şeva herî kurt, ev jî tê wê wateyê ku dê dansaleke din dest pê bike. Di 21 îlonê de dîsa şev û roj mîna hevlê tên. Ev tê wê wateyê ku dê dansaleke nû dest pê bike û di 21 kanûnê de jî şev dibe şeva herî dirêj û roj jî dibe roja herî kurt. Ev jî tê wê